Berêz Îbrahîm Necacî re ku rêveberê karûbarên dîl û azadkiriyane li Xelîl bawekê rasta rast li gel min e. Birêz Îbrahîm xêr hatin. Destpêkê min diviya li ser rewşa wan zîndaniyên azadkirî bizanim. Evên ku dî hatîne azadkirin nêzîkî du hezaran in. Em divêt rewşa wa bizanim ya tenduristî bi taybetî û nûkel kî vene. Berêz Îbrahîm dengê min têt? Min divê te bizanim evên ku hatîn azadkirin rewşa wan ya çawa ye? Belê evên ku giheştîn rewşa wan ya çawa ye? Nûkel kî vene? Çend ji wan pêdivî bi çareseriyê ne? Êvara we baş ji bo we û temaşevanan û ji bo hemû şopînerên we. Bi rastî rewşa dîlên ku hatine azadkirin rewşa wan ya tenduristî zehmet e, xirab e. 88 dîl hatine rizgarkirin li li Kerta Rojava û yê din li Xezayê û her wiha gelek dîlên din jî ji bo Misrê hatine şandin. Beşeke wan dîlan wê li Misir bimînin û beşeyê din jî wê li dewletên ku dixwazin pêşwaziya wan bikin. Her wiha gel 1700 dîlên din jî ji Xezayê hatine rizgarkirin di rewşeke tenduristî xirab de. Gelek rewşek zehmet derbas kirine wekû êşkence, êşkenceya derûnî yan jî ya laşî, her wiha birçîkirina birêkxistinî û nebûna dermanan û belavbûna nexweşiyan. Her wiha ji ber rewşa emnî û nehat xwestin ku hin agahî bên belakirin û zanyariya bidin medyayê ji bo ku ew tawanên dagirkeriyê neyên belavkirin. دەتوانم بزانم لەوانەی کە ئازاد کراون ئەو 1700 بە تایبەتی ئەوانەی کە ئەڵێیت وەزعیان زۆر خراپە چەندیان ئێستا لە نەخۆشخانەن چەندیان لەژێر چاودێری پزیشکین لە کوێ عیلاج و چارەسەری وەردەگرن لە هەموو نەخۆشیێک زیاتر چی بەربڵاوە لە ناویان؟ هەموو ئەو dîlên ku hatine azadkirin, piştgirînên tenduristî ji bo wan hatiye kirin, ew jî di bin çavdêriya tenduristî ya pizîşkî de ne. Beşeke wan dîlan yên ku li nava nexweşxaneyan dimînin wekû Eymen, piraniya yan jî piraniya wan dîlan wekû bi kuriyê ketine nexweşiyên Postî bela bûne di nav wan de ji ber ku paqijî nebû, her wiha bergiriyên tenduristî nebûn, her wiha ew yek dihêle ku nexweşiyên derûnî û yên postî bela bibe û xurandina zêde, her wiha gelek dîl ji wan rastî tûştî îltîhabên postî bûne, her wiha pir gelek ji wan dîlan him nexweşiyên giran bi wan re hene. Nebûn, nebûna xwê û şekir di nava xwênê de jî rast tûşî wê jî bûne, her wiha nikarin ku tevgerê bikin. Gelek ji wan dîlan ji bo ku hatin veguhestin ji bo kursiyên veguhêz ew nikarin tevgerê bikin. Nexweşên dil û nexweşiyên giran jî di nav wan de hene. Gelek yan jî ew hemû dîl rewşa wan ya tenduristî gelekî xerab bû ji ber ku çavdêriya tenduristî li wê derê nebû û her wiha amûr û sûretên pizîşkî û fuhûs û piştgirînên pizîşkî li wê de nebûne ji bo ku rewşa wan bê naskirin û dermankirina pêwîst bo wan bê pêşkêşkirin. Her wiha dermankirinên di nava zindana de nebûn tenê hebên ên besît hebûn di nav wan de gelek caran nexweş nedihatin dermankirin. کاک ئیبراهیم ناوێکە وت لەقەبەکەی نازناوەکەی کورد بوو ئەیمەن الکورد چونکە من کوردم من لە بەروا من ئەمەوێ بزانم ئەیمەن الکورد بە ئەسڵ کوردە یان ئەوە هەر لە قەبێکە وەری گرتووە ئەتوانم ئەوە بزانم؟ Bi rastî malbata Kurd heye, malbateke resen e li Filistînê bi eslê xwe ji bakurê Iraqê re li bajarê Xelîl hinek dimînin û beşê din jî li bajarê Qudis dimînin û Nablus jî dimînin. Her wiha beşeke wê malbata Kurd jî li Urdun dimînin. Ew malbateke têkoşer in û bi eslê xwe jî Kurd in li bakurê Iraqê. Mebesta te Herêma Kurdistanê ye. Min vê bizanim çend Kurd di nava esîran de hebûn. Ev e Eymen el Kurd yek. Belê belê. Ev e Eymen el Kurd yek. Yên dî çend hene di nava esîran de? Yên girtî û yên azadkirî. Di nava van azadkirina van dêlan ev yek ji wan esîran bû ku bi vî navî bû ji malbata Kurd li Filistînê. Baş e ev eve hatine azadkirin. Hêşta çend mayne girtî. Helbet Belê belê. Çend mayne girtî min divêt ez wê bizanim. Filistînê û operasyonên girtinê berdewam in û ranewestiyane. Çendî تر ماوە دەستگیر کراون لە زیندانەکانی ئیسرائیلدان؟ چەند کەسی تر ماون؟ مەسەلەن بچووکترین تەمەن چەنە لە ناویاندا؟ چەند گەنجن؟ مەسەلەن مناڵ هەن؟ هەندێک زانیاریم لەسەر ئەو ئەوانەم بەرێ بێ زەحمەت. بەلێ، هەژمارا دیلان، هەژمارا داوی ya دیلان هەتا niha 400 zarok hene، 52 jin، سێ ژن ji Xezzayê ne، herwiha 9200 dîl hene yên ku hatine cezakirin bi heta hetayê û cezayên giran 3500 Girtiyên îdarî hene, her wiha 2650 girtî hene ji Xezzayê ne wekû ew dibêjin ku çekdarên ne rewa ne, her wiha belgeyê li ser wan nayên peydakirin, tenê hejmar hene, her wiha hûrgulî jî bi navan heta niha nehatine bidestxistin, her wiha nehatine dadgehkirin. Û yasa li ser wan nehatiye cîbicîkirin, her 45 rojan tê dirêjkirin, heta niha jî çarnivîsa wan nehatiye diyarkirin. Gelek spas wiha birêz Îbrahîm Necar Cerah, Rêveberê Karûbarên Dîl û Azadkiriyan Tûjil Xelîl gel min bûyî. Dest xweş.